Partiya Sosyalist a Kurdistanê PSK sêyemîn şaxa xwe li Amedê vekir. Ji bo merasîma vekirinê kokteylek hat li dar xistin. Merasîma vekirinê bi sûrû de ey reqîb dest pê kir. Kesên ku axivîn bal kişandin li ser aloziyên li Bakurê Kurdistanê, operasyona Musulê û daxwaza yekîtiya Kurdan kirin. Em dixwazin li Kurdistana Bakur bimine partiyê yekem. Lebele em çi cara me negotiyom, nabêjin ku tenê em hene vekî bilî me kes tune ye. Bilî me hêz hene, partî hene, partî siyasî hene. Em dixwazin bi van rajî yekîtî pêk bînin. Bu var rekaberi bikin bu hizmet, levari hizmet eder rekaberi bikin. Lebeli bu ders hıstına mafin netevi giştici bu havra havkar ben bu havra karı haber. Reveberin PSK diyar kırın ku Armanca Partiye olan APJ Azadiye Kurdistan'ı. Le da khoza PSK di peşe roje de Kurdistan'ı ki sosyaliste. Hem seri de Azadiye Kurdistan'ı tuhazın. Tuhazın Kurdistan de Nava Türkiye'de bebe hereme ki federe. Daxwaza me ya stratejik eve le demê dûr û dirêj da em elbette dixwazin sosyalizm ava bibe welatê me zulm tune be taeda tune be mijandin tune be civatekî mirovahî çê bibe yanî mesela sosyalizmê mesela îroynine mesela dûr û dirêj e ji xeynî rayedarên pêsekê nûnerên saziyên sivîl û rêveberên partiyan jî beşdarî merasîmê bûn Kurdistan civakek pir reng û pir deng e Jiber wî partiyên siyasî avakirina wan tiştekî gelek normal, asayî tiştekî. Em jiber wî em van ehvalê xwe pîroz dikin. Kurdistan bi rastî li her çarperçeyê Kurdistanê jî di rojên dîrokî de derbas dibin. Em hêvî dikin ku li başûr û li rojavayê Kurdistanê ew serkeftinên leşkerî ببین سرکفتنین سیاسی پارتیا سوسیالیست ا کوردستان پیسکی د سال 1974 ده هاته بو دامز راندن لګوری پیسکی جبو چاره سرکر نه پرسکری کا کورد هوجداري به تکوشن چکتاری تونه او پیسکی جبو کوردن با کور دا خوازه فدراسیون دکه